Lê ser vê mijarê me mêvendariya çalakvanê Kurd dare natiq wek rastrast bimire te ku bêhtir rûn heye bixê ser rewşa Rojhelatê Kurdistanê û raperîna wê de mamoste dare dem baş beriya hemû tiştekî. Dawîn pêşveçûnên raperîn û serhildana Rojhelatê Kurdistanê gelo heta weke niha rejêma Îranê bi çi şêweyî li gel raperînê teamul dike û kesên ku bi raperînê rabûne di Hîna rijdin li ser raperînê yan jî wirê wan hatine xwarê kerem ka. Belê. Rejîma Komara Îslamî her wek siyaseta xwe ya qirêj ya berê ku bi salan e li hember gelên azadîxwaz yên Îranê dimeşîne, vê siyaseta xwe anku tepeserî, girtin, kuştin, eşkencekirin, îdamkirin û Tirsandin û toqandina civatgeha Îranê û bi taybetî Kurdistanê her wisan berdewam e û piştî şorişa Jîna û şûnde bi taybetî vê şorişê ku hûn dizanin êdî straktur û xîmên dîktatoriyeta Komara Îslamî li hev hejand û îtibara Komara Îslamî û şer'iyeta wê rejîmê çi di hundira welat û çi li derwey welat bi tewawî birevin pirsyarê û ew yeke dîsan ne tenê Komara Îslamî li cihê wê hêndê ku bersiva daxwazên berheqe xelkê bide lê hat her eynî siyasetên xwe rê berê dest bi Girtina bi kom ya ciwanên azadîxwaz yên wî welatî û bi taybetî Kurdistanê kir, dadgehên bi kom li hember xwenîşanderên Şorişa Jînayê werê xist û heya niha bi sedan kes bi bê dadgahîkirin di Îranê de hatine darwekirin û henoke xelkekî yekcar zor di bin eşkenceyan de ne û gelek kes jî bin eşkenceyan jiyana xwe ji dest dan û gelek kes jî yanî dikarim bêjim bi dehan kes jî heya niha piştî wê ku bi zimanet bi gerentî hatine azadkirin li ber ew qas bêhurmetiya ku di zîndanan de li ser wan hatî kirinê van yanî bi xwe xwe kuştine. Bi xwe dawî bi jiyana xwe înane li ber ew bêhurmetiya ku li zîndanê ew kerameta wan ya ku hatî şikandinê. Lê ewe bi wê wateyê nine, bi wê manayê nine ku bi rastî serkût û tepeseriya Komara Îslamî kariye cewab bide û ew dengana bêdeng bûne. Ji ber ku yanî îradeya azadîxwazî û mafxwazî vê gavê di Îranê de ne tenê sist nebûye, belku rejîmê karîbe heya qasekî wan van wan serhildanana yanî bixe bin kontrola xwe, lê xelk li her derfetekî mefahê werdigre bo ku dengê azadîxwazîya xwe li hember Cumhurîya Îslamî de bigihîne hemû dinyayê û şoriş wê carê Bi tevavî êdî li rejîmê re dibêje me tu hêvî venine û em ve naxwazin. Ew êdî vê rejîmê naxwazin. Ewan çi daxwazek eslan li rejîmê nine. Ji ber ku dizanin rejîm bersivderê 20 û daxwazê wan nine. Ew dibêjin baba ûn herin li dewsa wê me sîstemekî sekular, demokratîk û federal ku têde Başe mamoste der yanî rejîma Îranê di vir de bi vî şêweyê ha li gel em bêjin kesên ku bi şoreşê rabûne teamul dike. Gelo vê siyaseta ku rejîma Îranê bi kar tîne bandor li we kiriye û niha raperînê bêhtir li ku der girtiye yanî fişara rejîma Îranê li ser ku derê ye bêhtir? Fişara herî zêde vê gavê li ser Kurdistanê ye. Û li ser herêma Belûçistanê ye û li ser herêma Zahedanê ya Ereban e û li ser netewên bindest e herî zêde. Ji ber ku heya vê gavê jî ew şoriş e hem li Kurdistanê bi girseyî wisa berdewam e hem di nava miliyeta Belûçan de û hem miliyeta Ehwazan de. Li çend rojên derbasbûyî de, li di rojên derbasbûyî de me dît ku bi awayekî berfireh hêzên ewlehî hêrişî ser yek ji mizgewtên herî bi navdeng yên Ereba kirin û li wir de xelkek hem qetliam kirin hem xelkekî yekcar zor. Girtin û ew yeke nerizayetiyekî berfireh hem li nava ereban de çêkir, hem li nava belûç û kurd û hem li nava miliyetên dîke de. Anku di nav wan herêmên ku herêmên bindest in di bin siya rejîma dîktatora Komara Îslamî ew şorişe berdewam e û ew tepeserî û ew serkût û zext û fişare herî zêde di wan herêmanan de bi taybetî li Herêma Kurdistanê, Herêma Ereban û Herêma Belûçan ku wê derê şorişa jînayî bi girseyî û heya wê gavê jî her berdewam e. Rejîm hemû kerb û kîna xwe bi ser xelkê Kurdistanê û netewên din ê bindest de dirêje. Rejîm dixwaze bi girtin û qetliamkirin û kuştin û xwînrêtina zêdetir e di Herêma Kurdistanê û Zahidan û Belûçistan û wan herêmên bindest xelkên Tehran û Meşhed û Isfehan û Şîraz û ew ew herêmana bê bitirsîne, wan pê bêdeng bike. Anku gola xwînê li vê derê rê bêxe bo ku wan herêmê dîke pê çavtirsîn bike. Ji ber wê hindê rewşekî pir ewlehî û bi xof û tirs bi ser hewan herêmana de sepandiye. Lê ya herî muhim ew e ez vira de işare pê Başe bikim ku bi mamoste xweşî dere ye. piştevaniya navdewletî ji raperînê re li gorî kesên ku di nava Îranê de ne niha û raperînê dikin di asta pêwîst de ye? Bi bawera min û min gelek gotûbêjê xwe yê din de jî bas kiriye û li vir de jî terkîzê dikim ku mixabin helwêstê nawendên biryarder yên dinyayê li ast heybet û meznahiya şorişa jînayê de nebûye. Serbarê wê hindê ku ew dengê azadîxwazî û eradeya mafxwazî bi girseyî li Îranê de berdewam e, ne tenê li Îranê, li derveyî welat jî rewenda azadîxwazî hemû bi hev re yekdeng li hember wan navendên biryarder rawestane û sekinîne, wan re dibêjin ku êdî em Komara Îslamî naxwazin, bes lê mixabin siyaseta navdewletî gelek caran mesela mafê mirov û mesela babêjin pirsa netewên bindest di Îranê de kiriye qurbaniyê sat û sewdayên xwe yên siyasî û bazirganî. Rast e di gelek rast e di gelek waran de fişar bo ser Komara Îslamî çêkirine, li gelek waran de tehrîm çêkirine, bandora wan tehrîmana ji rasterast li ser aboriya Îranê çêbûye. Ema ya ku dinya derve li hember dagîrkariya Rûsya û Pûtîn de kir, li hember Îranê de nekirin. Spas ji bo çalakvan Dara Natiq Bawayek rast rast ku min re bê gelek spas.